Çarenivîsê Kurdan di Sûriya nû de û derfet heye Kurd rêk bikevin û bi hev re biçine Şamê, dê ji hêjayê Kamîran Haco û Serokê Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştîman ya Kurd li Sûriyeyê bipirsim mêvanê min e li stûdiyê. Hêjayê Kamîran tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Di vê demê de girîngiya peyama Serok Mesûd Barzanî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê hîn çawa dibînin? Belê weke di rapora we de jî hatî û gelek hevala li ser axivîn. Berî mirov bikeve ser naveroka peyama cenabê serok de bi rastî divê mirov zanibê bê serok her çi qasî di aliyê siyasî û pêşgirî ji me re kiriye lê hestekî wî taybet heye bi nisbet Rojavayê Kurdistanê, bi nisbet miletê Kurd di Kurdistana Sûriya de. Ew hestê taybet jî carê tesîrê dike bi rastiyê li peyamê wî, li helwestê wî bi nisbet Kurdistana Sûriya. Naveroka peyama cenabê Serok yek jê bi rast di wextê xwe de hat. Yanî hem bi bi tiştê nameyên got nava wê de got mirov ser rawestê. Ez texmîn dikim du nameyê sereke tê de hebûn. Yek jê dibêjê her kesî û bi taybet desthilata nû li Şamê, Kurdistana Sûriya û miletê Kurd di Kurdistana Sûriya de nebe xwedî ne. Xwediyê wa heye û Kurdistan jî kûrbûna wa yî stratejî ye. Ev nameya nimre yek ya cenabê Serokî. Ya diduwa, nama diduwa ya herî giring ew jî Dibêje çareserî nîne eger miletê Kurd di Sûriya de negihê mafê xwe. Yanî wê ne îstiqrar hebe, wê ne Sûriyeke demokrat hebe, wê ne pêşerojeke rast hebe Sûriya re heger Kurdê Sûriya negihina mafê xwe. Ev her du name ne bi tenê ji desthilatê re ye bi rastî. Ê min bi texmîna min ji me re ye jî, ji hêzê derveyî me re ye jî, ji hêzê rikberiya siyasî Sûrî bi giştî re ye. û nameke xurt e. Bi gihiştina van her du nameyên cenabê Serok Mesûd Barzanî bo desthilata nû ya Sûriya, mumkîn e çi guhertina li ser pêdana mafên Kurdan yan jî beşdariya karaya Kurdan di Sûriya nû de çêke? Ez bawer im û heta eger wedenê xwe dabiyê de di mass medya de, di sosyal medya de derket, nameyeke weke bersivê bû, ne fermî ye, bes Hisên Dixêm dibêjinê de weke bersivekê ji vê namê re gelekî bi berz nirxandina nama cenabê Serok kir û rola wî di parastina miletê Sûrî de û mirov ji nama wî jî fêm dike ku pêşeroja Sûriya û heta heta ev weke bê guhertin û tertîbatê ku li herêmê dibin wê nebêyî cenabê Serok bin. Ew name jî xuya Ev tiştê ku xwest cenabê serok bigihêne wana, giha wana û ez wê baweriyê de me ku wê roleke xwe yî sereke bilêzê. Gotinên xweş û baş dihêne kirin, bi taybetî em li ser yekrêziya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê biaxivin. Heta çendê giring e di vê qonaxê de Kurd bi hev re bi yekrêzî û bi rêkeftin biçine Şamê. Eger neçin dê çi bît? Ew rast e, lê îş hemû ne bi tenê bi gotinê xweş e. Yanî hinek mesele ne praktîk lazim in ji bo xatirê em weka şandekê, weka yekrêziyeke me hebe. Li gor me, me ji PYD û HSD wana xwestiye ku xwe dûrî PKK bikin. Û evna ji mêj e jî, ne nû ye. Yanî hinek dixwazin weka Bêjin ku me em niha ji nû behs dikin ji ber ku helwesta Tirkiye Wana çi gotiye we gava hewa jê xastî xwe dûrî wan? Heta niha ti ti helwesteke wilo pozîtîv me nedîtiye. Çi dibêjin? Tiştekî tiştekî wilo fermî ji me re rê nekirine bê çi dibêjin. Nav me de weka şandê ku hene Amerîkî, Frensî wa yanî ew xwe jî bi wê rolê dirabin ji bo xatirê karibin guhertinekê Piştî ketina Esed hîç lînkekê hev peywendiyan di navbera wan û we û aliyên di yê Kurdî li Rojava maye yan çêbûye? Ev lînka wek ez te dibêjim yanî hevpeymanî hek Emrîka be heke Fransa Piştî ketinê jî piştî ketina Esed jî we axiviye we peyam gihandine hev. Belê çawa gelek civîn çêbûne. We çi xwest? Weke ez te dibêjim, em amade ne, ti ewa me nîne yanî girêkeke li ser daxwazê me yî hevbeş em karin rehet bikin. Û esasen me di 2020 de 19 de me dîtineke hevbeş heye. Wextê ku diyalog di nav me wa de hebû dîtineke me yî siyasî hevbeş heye. Dimênê ku lazim e xwe dûrî PKK bikin ji ber sedemekê. Ew sedem çi ye? Yek jê Amerîka û û Fransa û welatê Ewropa bi xwe karibin berevaniya me bikin muqabilî Tirkiya. Ji ber Tirkiya wêna dibênê dibê heger ev li vir bin ez ê êrîş bikim. Ya di duwa berpirsiyarîke dîrokî ya me ye jî ya we ye jî ku em herêmê xwe biparêzin ji êrîşekê. Takane şertê we ev e xwe ji PKK'ê dûr bigirin yan şertê din jî hene? Na na belê ev e û paşê wextê ku em ku ev qebûl bikirin êdî dîtaylê biçûk in texmîna min ji ber ku talî. Îmkan tê de ye ew xwe dûr bikin? Ez nizanim cihê wa de ez nikarim bersivê bidim lê Ewa hûn dibînin çi ye? Pêwîst e. Zanê ev na berpirsiyarîke dîrokî ya ti berjewendiyê hizbî teng gereka em bavêjina aliyekî. Em nebêjin wela heta ev 12 sala me birêve dibir û em jê nayêne xwar û ev xwîna me ye û ev ev na. Ema dibêjin em jî beşekin ji van destkeftan. Kewate destjêberdan mumkin e zehmet bît. Çilo beşekin ji destkeftî anî? Aliyê PKK dibêjin em jî beşekin ji destkeftê Rojavayê Kurdistanê, Rêveberiya Xweser. Ne xema. Yanî beşekin jê bes îro şertekî nû hatiye. Kîjan siyaset nikaribe xwe li gor şertê nû eyar bike ew siyaset ne serketiye. Şertekî nû hatiye û ew şertê nû pêwîst e xwe li gor wêna li gor berjewendiyê miletê Kurd pêwîst e dirûrî ye xwe karibin dûrî wa bikin. Di vê demê de ne beşdarîkirin yan jî neqebûlkirina Hesedê di rêveberiya nû an jî Sûriyeya nû de derfeta çêbûna şerekê nû li navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dirûst nake? Belê, ku xwe ku li ya xwe siwar bin ew tirs ji xwe ew e. Yanî Tirkiye niha weke weke li deverê dî li Efrînê bû, li Serêkaniyê bû, li Til Abyad bû. Yanî niha heger Gaveke bi berpirsiyarana ji aliyê wa ve newê standin, bi rastî metirsiya şerekî li wê dê heye. Hişkere dibêje Tirkiye, ne goyanî tiştekî veşartiye. Aya hîç derfetek heye aliyên Kurdî li hev nêzîk bin? Dimênê li ser va tiştê ku me niha gotiye hene em wextê vî şertî deynin, baş e wextê nekin. Dêmek ez ê çima nav rêveberiyekê ku bi salayê dibêjim we şaş kiriye. We berê me daye Tirkiye, berê me ne li Tirkiye ye. Nakokiyê me nexne, yanî nakokiyê PKK û û li hember Tirkiye nekine sereke di pirsê Kurdê Sûriya de. Ev e xwestina me yî ku bi salayan em ji wan re dibêjin û talî giha wê qonaxê ku eger gavekê bi şûnde neavêjin di vê meselê de, bi rastî Kurdistana Sûriye hemû dikeve metirsiyeke mezin de. Baş e. Hêja Kamîran, dûrêxistina opozisyona Sûriyeyê ji îdareya nû ya Sûriyeyê ji ber çi bû? Bi re'ya te bi avakirina hikûmeteke nû, bi hilbijartinan û bi nivîsandina destûrî ev yek dê bihê guhartin? Ev hikûmeta ku niha hatî dayîn ji bo sê meha ye. Tiştê em sîgnalê distênin ji aliyê Ehmed Şer'û û hikûmeta nû, Ne gelkî bi dilê wa ye mesela biryara 22 54 û desteya danûstandin û û komîta destûrî û ew ne bi dilê wa ye. Çi dixwazin? Lê Pedersen ew dixwazin bi xwe. Yanî niha tirseke Ewropa, Amerîka, dinyayê hemûyê heye ku ev desthilat carekî dî weka vegerê desthilateke yekalî. Yanî tirsek ji wî alî ve heye. Ji ber wê jî eger hûn bibînin Ewropa û Amerîka ew dibêjin em ambargo li ser narakin, em ê çavdêriyê bide, çavdêriyê bikin. Em ê çavdêriyê bikin. Belê, ev na giring e. Belê, baş e. Yanî di vê demê de eger em wisa berê xwe bideynê, biryara 22 54 ne bi dilê wa ye, ev komîteyên nivîsandina destûr ne bi dilê wa ye, ew çi dixwazin? Ew daxwaza hilweşandinê dikin, daxwaza çi dikin? Ew dixwazin weke min gotî bi serê xwe destûrekê hinek xelkekî bênin destûrkê binivîsênin û paşê hikûmetê jî li gor xwe çêkin. Belkî hinek nûnerê ne neyê rasteqîneyê hinek pêkhatiya tevlî bikin. Wilo nîşan e bes me hêvî heye ku ne wilo be ji ber hê me nedîtine, hê me bi we re danûstandin nekirine. Em hinek sîgnala distênin. Weke opozîsyon we bi we re danûstandin nekiriye? Hê nexêr, hê nebûye. Baş e. Bo parastina mafên pêkhateyan di vê demê de dê Sûriyeyê de divê ku çi bê kirin? Yanî Sûriya Sûriyeke gelekî pir netew û pir pir ol û pir mezheb û wa ye. Mesela Kurd in, Ereb in, Tirkman in, em bêjin ji aliyê olî ve Xiristiyan in, Dirzî ne, Îsmaîlî ne, Êzîdî ne. Yanî ecayîb tevlî heva. Bi mentalîta hêzekî tundrew yan jî heta îslamî mu'tedil di nav dikevana de zehmet e te Sûriya birêve bibe. Tiştê tê xwestin ku em karibin destûrekê çêbikin mafê va va pêkhatiya tê de bê û yê me weke encûmen ê me weke encûmen projeyê me me ji roja roj de gotiye federalîzm careyê Sûriya re wê pêk bê wê pêk newê ez wê nanizam ê min bi texmîna min mumkin e ji ber ku Eger balansek hebe ji vê desthilata ya ku heta doh bû tundrew û hê jî di lîsta terorê de ya, balansek hebe ji bo ku nikaribe bi her bi her awayî bi her awayî hikum bike li gor xwe, pêwîst e ev pêkhatiyê wana mafê xwe bistînin da karibin weke fişarekê bê. Desthilateke hatî ji Qaîde û Nusre û Daiş û Heyet Tehrîr El Şam. Çi hîviyekê bû hewa çê dike ku Sûriya dahatî aram û demokrat bît? Ez ji xwe wê dibêjim niha hêvî Hêvî heye. Hêvî ne bi tenê di wa de ya. Niha gotinê xweş dibêjin. Bes hêvî divê em jî çaverê bin. Denê xwe bidiye ji Amerîka Çaverê çi bin? Ji Amerîka bigira heta tu bigê Ewropa, heta tu bigê dewletê cîran hemû dibêjin em ê meyzênin li gor gotinê xwe na yan kiryarê wa tiştekî dî na. Heger kiryarê we bû tiştekî dî, ez bawer nakim Sûriye bi vî rengî bimêne. Hê wê şer nedî li pêşiya we hebin. Yanî xelkê Sûrî ev pêkhatiyê dî wê qebûl nekin ku hema desthilatek hatiye Şamê weke xwe bimeşe. Çi wan hêzên cuda yên li Sûriyeyê heye? Îranê pêşî çend roja got hîç hêzeke me, serbazekê me li Sûriyeyê nemaye. Lê dinyayeke hêzên dî hene. Aya ev hemû dê bêne derê xistin yan jî şerekê din bi wekalet li gel van çekdaran, van serbazan, van grûpên cuda dê bihête kirin. Ji ber ku behs dikin zêdetirî 170 grûpan bi hezaran çekdaran li Sûriyeyê hene. Çekdarên biyanî ne yên Sûrî. Ez bawer nakim rehet rehet desthilat li Sûriye rûnê. Wê 100% hinek şerin çêbin vir û derê hana. Nemaze eger ew bi xwe israr bêjin em ê weke xwe bikin. Ew ê ku nehate kerem kirî wela hêz gelek in bi rastî jimareke zêde ye. Ne bi tenê wilo. Êdî miletê Sûrî bi xwe jî ew ê ku ji dîktatorekî xilas bû û xwîna xwe da ji bo jê xilas bê, bawer nakim rehet rehet qebûl bike dîktatorekî nû bêne ser serê xwe. Yanî dînamîzmeke dî heye di nav civata Sûrî de ku mirov çaverê ye ku bi vî şêweyê ku Ehmed Şerê bi tenê dixwaze hikum bike ez bawer nakim. Kurd dê çi bikin bi çêbûna van metirsiyên cenabê hewe jê behs diket? Kurd di her weke me gotî yanî niha ê me weke encûmen ê me alîkî me siyasî heye. Ez nizanim pêşeroja PYD û leşkerî wê çawa bê ji ber heta niha DAIŞ li wê de ye. Nêzîkî 10,000 girtiyê DAIŞî di nav destê wa de hene. Ewropî, Amerîkî zû bi zû wê desthilatê wê çi jê kin, wê çawa kin, wê rê dine Tirkiya werê bikevê wir de ev ne hemû pirsê cidî ne. Baş e, yanî bi kurtî û kirmancî hûn nizanin siba roja Sûriyê û rol û çarenivîsê Kurdan li wî welatî çi ye? Bêguman ji ber ku desthilatek hatiye gotinê xwe ji me re dibêje lê divê em bibînin ka bi rastî wê berpê ê va mafa bidê Kurda yan jî bi tenê gotina ji me re dibêje ev pêşeroj wê diyar bike. Ji Kamîran Haco Serokê Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd lê Sûriye gelek spas. Bi xêr hatî. Spas.